Temaşevanên bi rûmet silav. Tawtêya me îro ke bi taybet e li ser aştiyê û herwiha pêkînana û çalakvanên civaka sivîl ji bo ragihandina çendîn kempînên aştiyê ji bo rawestandina wan êrişên balafirên Tirkiye û herwiha topbaranên Îranê herwiha krîzên navxweyê welat jî li Başûrê Kurdistanê herwiha rawedûnana çalakvanên civaka sivîl. Ji bo wê kêm me mêvandariya Bedar Ebdulbaqî çalakvanê Civaka sivîl kiriye ku dê li bajarê Dihukê bawêkî zindî bi me re be. Kak Bedel ev demê te baş ji bo pêşveçûna aştiyê û peyama aştiyê û çareserkirina her arîşeyekê bi aştiyane we çi kiriye wekû çalakvanên di warê sivîl û li devera Behdînan û parêzgeha Dihukê? Demê baştir spas bo vê çavpêkeftinê. Ya xuya û aşkira ye ku ji salê şêsta û berî şêsta miletê Kurd hemî demî û her gav destê aştiyê yê dirêj kirî bo ev dewletê dagîrker an ev dewletê em bêjin her çar parçê Kurdistanê ku li bin zulm û zordariya wan çendî cara rêkeftin gel çendî dewleta kirîne bi taybetî rejêma Iraqê û ya Tirkî ya Îranê Belê demekê kêm yê bi ser ve çûy êkser ewan ew aştî ya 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 rastandî û û yeş aştiya xwe an ji wan rêkeftina lê ve bûyn. Helbet ya xuya û hîn hemî dizanin ku eve ser eve çendîn car e bi taybetî berî du heyve sê heyve rejêma Îranê û rejêma Tirkî Herêma Kurdistanê ya topbaran diket û gundê me yê topbaran kirînê û xelkekê zor yê derbe der bû xelkekê zor Yê hatiye şehîdkirin û herê gefa dikin û yê dibêjin eve nebû cara eve ne dîmahîke me dikeyn belku dê leşkerekê zor jî îne ser axa we û heta vê spêdê jî firokê wan berdewam bûn ku Herêma Kurdistanê topbaran ken. Belê. Di çend rojên rabuhirî de wiha hate bîstin ku komeleke xurt, grûpekê, grûpek pêk anîne, grûpê dijî dagîrkirina Herêma Kurdistanê hûn ber bi Bamernê ve çûne û cenabê te yekê ji wan bûye. Ew kempîn ji çend kesa pêk hatibû, egerê tu yê çi bûn rêgirî, egerên rêgiriya we çi bûn ku nehêlan hûn biçin ba Mernê û ber deriyê qereqolên Tirka ewên di nava axa Herêma Kurdistanê de? Wekî vê gavê min gotî her dem serkirdêt me yêt yêt xebata kurdî ku ku bi rêve birî destê aştiyê bo hemî van rijêmayê dirêj kirî. Piştî topbarankirina Tirkiya dijwar bû ser Herêma Kurdistanê û şehîdbûna xêzaneka heft kesî, malbata Solînê û jinavbirina xêzanekê bi temamî û belavbûna ewan wêneyê hovane ku ku firokê Tirkî ew şehîd kirîn, bi rastî giyanê me hemiya lerzand. Me wesa berê xwe dayê ku seranserî cîhanê xwepêşandan û nerazîbûn û ya daşname û beyan yê têne belavkirin. Ewropa hemî vegirt heta welê hat ku serokê herêmê bêjît eger ev topbaraneya berdewam bît ez ê amade me biçime Qendîlê. Ya xuya ye ku leşkerekê Tirkî yê dagîrker yê li Herêma Kurdistanê eveş 2007 û heta vê gavê, Du cara Perlemanê Kurdistanê biryara day, cara yekê 2008 û cara dîma yê 25 heşt yê meha Remezana pîroz ku ev leşkere û dam û dezgehên mîta Tirkî li Herêma Kurdistanê nemînin. Heyva Remezanê heyveka pîroz e li cîhanê hemiyê bi taybetî li def me bisilmana. Ew Erdoganê xwe bisilman bînît, Ew Erdoganê parêziyê ji xelkekî şoreşê di erebî diket, ew Erdoganê ji dîfaê ji Felestîniya diket, ew Erdoganê çîte baku cinûbê Efrîqiya û zaroyê wan dikete milê xwe û sera wan dikete girî. Belê bedaxewe vê gavê zaroyê me yê Kurd li Herêma Kurdistanê li Başûr û Bakur her duka yê topbaran diket û xelkekê zor yê dikete di zîndana ve. Egerê çendîn hêceta digirît ku pkk ya li vêrê û ya zorderkê belê evan evan partêt aştîxwaz û partêt şoreşgîr hemiya û evê çekdar jî çendîn dest cara destê aştiyê dirêj kirî bo rejêma Tirkî û belê rejêma Tirkî bernatiya. Kak Bedel em pirsa me diçîne çarçovekê dî de yanî Herêma Kurdistanê hêzek heye herêmekî federal e û serbixwe û azad e. Serok heye û her wiha hêza pêşmerge heye. Çima gelo tenê bi beyanname vê şermezar dikin? Dema ku grûpeke wekî cenabê hewe çalakvanên civaka sivîl jî radibine ser xwe ku berhengarî bibin, her wiha xwepêşandanê bikin, rêgirî lê tête girtin. Egerê wê rêgirîkirinê gumana çi li cem welatiya çêkiriye û li cem hewe jî? Bo pisyara yekê helbet her her hikûmetekê anku her partê desthilat ew dibexne ew ew berê xwe dene berjewendiyêt xwe yêt siyasî. Berî hemî tişta ew dibexdene berjewendiyê xwe berje berjewendiya wî miletî ji ber hindê rêgirin. Me fer dît ku belavkirina beyana û belavkirina yadaştname hîç armancek hîç hedefek bo me jê nahêt. Ew bû me biryar da 22 vê mehê li Parka Azadî me kombîneke çendî rêkxirawê civakê sivîl û çendî kesayetê siyasî û roşenbîr ku em çalakiyekê encam bideyn bes çalakiyeka new'î bît evê carê. Me biryar da ku evê ev cejne nehête kirin. Ev cejne bîte şînî tazî seranserî Herêma Kurdistanê me çendî kesa û grûpa pêgirî pê kir. Belku me me biryar da ku ku em bişên hindî kurdek li deverekê bît ber vê malbata Solînê Ku evê evê cejnê em nekeyn. Eve êk çalakiyeka duê çalakiyeka aştiyane me hebû aştiyane aştiyane. Me li ber bû ku em sê roja çendîn xelkekê zor yê ji hemî Kurdistanê dihêt û belkî ji Bakûr û Başûr jî Bakûr û Rojhelat û Rojava jî hindek jê hatiban ku em sê roja li ber beramberî wî leşkerê Tirkî li Bamernê ewê serê çendîn sala li wêrê û li her pêgirî biryarê perlemanê jî nehatiye ki ne wek hikûmet û ne wek ew leşker ku em kempînekê danîne wêrê. Di wê kempînê de çendîn çalakî dihên encamdan. Çalakiya here serekî ew bû ya daşnameyekê 20 xalî ku em pêşkêşî raya cîhaniya am bikeyn, Umel Mutehîde û hemî dewleta bikeyn. 20 xala tê de diyar kin ku ka çendîn cara me daxwaza aştiyê kiriye. Evan partê çekdar ew ê ew dibêjin tîrorist, ew xwe tîrorist in berî me, me destê aştiyê dirêj kirî. Ew bû roja êkê ya cejnê, me biryar dabû ku demjimêr 10ê spêdê ne heta 10 em ber Pirtûkxana Bedirxaniya Beref Metarê Bamernê biçîn. Em li wêrê kom bûyn saet 10 em li seyarêt xwe siyar bûyn. Em beref bi rastî li Duhokê heta em geheştîne Eredina hîç arîşek bo me çênebû ne ji layê çi polîsa ve ne ji layê çi asayîşê ve. Em geheştîne devera Bamernê yanî Eredina li berî wê filkê ewa çîte bo Bamernê ser wan kaniya. Em geheştîne wêrê sehkeynê pêşmergekê here zor û asayîş û polîs û gelek dam û dezgehêt wan yêt emnî yêt hikûmeta herêmê yê li wêrê rastiyayn heft heşt tombêrê li wan yêt rêkê da. Em nêzîk bûyn gelek bi rastî êk duweka bi rawiştekê ne cal me xurî belê her me paştiyane me gotê bira bes deqekê rêkê bidene me em da bi rawestîn. Rêk da me bi rawestiyayn êk ji wan biradera gelek bi necanî gel me axift her me xwe nerm kir û her me gotê Ew ê eger necanî we viya em axiftî hîç bibore aliyê asayîşê bû yan jî hêzên pêşmergey bû? Nexêr aliyê aliyê pêşmergey bû cilkêt pêşmergey ber bûn got bo me emrê hatî erd û esman gihne êk hîn ji vêrê naborin û hîn vê gavê di ji vêrê zivirin. Tu vê Ew bû dibînî gotê egerê vê heval çi ye derfetê gelo? Yanî serkirdatiya hizbekê ji hizbê desthilatdar e ew ên ku fermanrewa li Herêma Kurdistanê yan jî biryareke siyasî ji hikûmetê û perlemanê derketiye bo rêgirîkirina hewa. Em nizanim kîşke hikûmet û kîşke partê desthilat. Em her ez ez reya min a şexsî ez dibînim ew hikûmet ew her du partê desthilat in ew part jî ew her du hikûmet in. Vêca ez nizanim ka biryar bo wan ji hikûmetê hatiye an ji partê desthilat hatiye. Bes wasa min can gotê bira derfetê bide me em nehatîne vêrê bersîngê we bigirîn. Em ê tatîne vêrê nameyek aştiyane bigihîne bigihînine leşkerê Tirkî û û dam û dezgehê mîrî ev ê li vêrê û sê roja dê magir dike berpirsê xwe ji te beristir nîşa min bide heta bişêm gel baxivim. Got bila ew bo piştî çar pênc deqîqa gelek berpirsê ji wî beristir hatin bi rengeke gele can gel me axift rengeke rêk û pêk asayîş hate wêrê me bo şirove kir ka bo çi em hatîne vêrê pîçeke ew esabiya wî hate xwarê yanî derfet da me wan pêk ve rîniştîn biraderên me jî evê li gel me hatîn ez tekîd neşêm bêjim ka niyeta wan çi bî çi nebît bes e niyeta me hemiya ew bû em çîne wêrê bi rengekê aştiyane ew bû biraderêt xwe jî me gotê rêkê vekin rêka şer'î vekir û em pêk ve rîniştîn piştî du sê demjimêra qaymiqamê qeza Amîdiyê li wêrê amade bû ew jî bi rengekê gele ciwan gel me axift û em jî bi rengekê hêşta cantir gel wî axiftîn û me hedefa vê vê rêpîvanê an vê mangirtinê bû wî diyar kir got ez ê amade me ya daşta we ji me wergirt me gotê cenabê qaymiqamî eger tu derfetê bideye me em hema seyarê xwe tu wêrê rabibeyn got tu pîç rengekî biryar ya ji serî hatî biryar ya serî hatî biryareka yek layene em pîç rengekî razî nabîn hîn ji vêrê derbas bin û em hestê hîn nemîne li vêrê. Delîva delîva aştiyê maye ku careka dî jî bi lêktêgehiştin û diyalog ev pirsgirêk li Bakurê Kurdistanê bite çareserkirin ku bîte dawî înan jî bi wan topbaranan ji ber ku xelkî bi maddiyan her wiha. Bi hemî aliyekî ve zirar dîtiye li devera Behdînan jî ew devera hûn çûyînê. Gelo îradeyek heye ku ev hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara parlemanê bi cih bînî ji bo ku yaddaştekê bidete hikûmetê bê ku hink wekû çalakvan biçin? Îradeyekî wisa tu dibînî di hikûmeta Herêma Kurdistanê de? Ya ji min ve bi şerî çi arîşe çareser nabin û çi rejêma Tirkî û çi hikûmeta herêmê ya Îranê wan bivê nevê diçine bin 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 alayê aştiyê ve. Serokê herêmê Serokê Herêma Kurdistanê ya perleman nîneriya vê miletî ye. Perlemanî du car biryara de ev leşkere derkevît. Vêt ev leşkere derkevît her rengekê hevît. Yanî em daxwazê Serokê Herêmê dikin. Serokê Herêmê çaksaziyê dike ji hemî laya ve. Bila eve çaksaziya yekê bît, bila rêkê li me bigrît ku em ev çalakvan e, Belê, ev wekû xelk e, çalakvan ev kak partê Bedel. siyasî. Wekû çalakvanek çend hêzên Tirkiye di nav axa Herêma Kurdistanê de ne û eger deverên wan jî bêjî? Min hîç îhsal ber destî nînin, bes ya ji min ver 5 baregayê to heyne, li Bamernê heyn, li Amêdiyê heyn, el sere reşî were min çi tekî ne, bes li rexê Kanî Masê jî yêt heyn. Li derdorên van baregahan. Ev ê berze, ev ê berze derfetê bide min, ev ê berze ya ji min ve Tirkî û Îranê, Îranê Iraq û Kurdistana dagîr kirî û Tirkî jî Kurdistana dagîr kirî. Her çi şerîkêt wan ve bab û şerîket berjewendiya me dane, bes kemîtêt wan û ewan ya ji min ve hema her erdekê lê bîtê lê heyn. Ew hêzên hatî rêgirî li hewe kirî. Wan zêrevanê di van baregehê Tirkiyeyan e yan jî hêzeke taybet bû hatibû tenê bo rêgirîkirina we li cihekê dî? Nexêr, Pêşmergeyê got em zêrevanê tu anîn, em yê di vê fermandeyê ne, em nêzîkî wan în, me vê gavê jî ew leşkerê Tirkiyeyê dorpêç kiriye eve serê 10 roj em di îndarê de û hîç carekê em razî nebûyîn me qebîl nekiriye, hîç leşkerekê Tirkî 20 mître re derkevît em razî nabîn. Belê, wate zêrevanên di van baregehên Tirkiya jî, hêzên Tirkiya jî her pêşmergên Herêma Kurdistanê ne. Pêşmergê Herêma Kurdistanê ew jî wesa xwe diyar dikin ku ev leşkerê Tirkî xisîrên li vêrê bes em wesa berê xwe nadayne em bînî ev leşkerê Tirkî dagîrker e. Dagîrkerên her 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 çku ew îtîfaqa ew hatîn ya xilas bû ya diwê jî hîç îtîfaqiyet aşkera mabeyna hikûmeta me herêmê û an ya Iraqê û leşkerê Tirkî nînin. Bila bo me diyar kin bêjin ji ber vê çendê li vêrê. Belê. Kak Bedel em bêne pirseke diya navxwe Başûrê Herêma Kurdistanê de yanî Başûrê Kurdistanê de Serokê Herêma Kurdistanê ji bo ku rêyareke çarxalî derxistiye ji bo negirtina çalakvanên sivîl herwiha ew her tiştên bikin azadî û herwiha girtina wan teqekerên Herêma Kurdistanê di demekî de roja ku ev veday li çend rojan piştî hingê çend demjimêrekan bêjin bi ser vê biryara Serokê Herêmê de yekê ji rojnamevan û çalakvanekî sivîl Hate birîndarkirin li Herêma Kurdistanê Asos Herdî, Rêveberê Kompanya Awêne tu vê yekê bo çi vedigerê? Erê destekî çawa li pişt heye ji bo van karan têk bide yan jî bo kêmkirina wê biryara Serokê Herêmê ye? Em bo cara yekê elhemdullah ku yê sax e. Zor zor bedaxewe ev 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 rîdane li Herêma Kurdistanê gelek gelek mişene. Taybetî Ev kesêt opisisyon an ev kesêt roşenbîrêt dezgehêt ragihandinê ev ê ew bêjin û em jî gele care dibêjin serbexwe ne. Boçî heta nike rojnamevanekê her du partê desthilat bi vî rengî nehatîne êşandin, nehatîne birîndarkirin, nehatîne kuştin. Em daxwazê serokê herêmê dikeyn ku çareseriyekê bo van bibînît. Ev ê bi vî karî radibin. Ez xwe dibêjim ev ê ew kesên nevêt aştî li Kurdistanê berqerar bît. Nevêt partî û pizyon pêk verînin. Nevêt ev ev hikmete rolê xwe bibînît û hikmeteka serkeftî bît û li Herêma Kurdistanê berev dewletbûnê biçîn. Ji ber hindê eger ev kese bi ser her layenekî ve bin daxwazê hikmeta herêmê dikenî bi zîtirîn wext çunku bi rastî ew berî nikev tiştê rî dayîn zurûf hindê dixwastin û gele cara opozîsyon ev tişte peyda bûn. Bes piştî biryarê serokê herêmê û û karê wî Ku ev karê li gel ew serdî kirî karekê dirindane ye û em hemî em hemî pê nexweş bûyn. Belê, Kak Bedel dihête gotin her biryareke serokê herêmê yan jî perleman yan jî hikûmetê bi kêm gelek bi sistî ew biryar pêgîrî pê tête kirin li devera Behdînan û parêzgeha Dihokê û herwiha ta niha jêr nerazîbûneke miletî nehatiye diyarkirin tenê ew kempîna cenabê hewe nebît ewan çûye Bamernê û ser barî hindê jî rêgirî lê hate kirin. Egerên vê yekê çi ne gelo Behdînan çima cudahiya wê heye digel deverên dî ji bo van karan ji bo bicih înana biryaran berpirsyarêt wê çi cudahî heye gelo? Ya ji min ve devera Badînan an ku parêzgeha Dihokê bi taybetî. Partek xwe lê dibînît xwedanê vê deverê ye. Yanî 95 sedê an 90 sedê em dê bijîn pitir vê gavê partî desthilata li devera me hey. Delîl bo hindê ku ev komîta me danaye em ji 15 kesa pêk dihatîn dîmayîkê em 5 kes 7 kes endamê vê komîtê mayîn. Yanî heta spêdeya em daçîn jî wel hindeka kirûn nehên. Eve em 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 ewî dî lê nagirîn çunku eve endamê twanin kadirê twanin bila nehên. Bes dijatiya me a vê komîtê pemî renga hate kirin. Yanî welê hat kadirê tindekê vê partê ku ragihandibû ev komîte ya teflîş bû ev komîte bi karê xwe narabît û wê şevê ez ê ez ê li gel kabrayek ya xuftîm em dê her çîn ewî spêdê û şevê ya ragihandî ku ev komîte ya ya hatiye helwişandin û bi vî karî narabît. Vija daxwazê serokê herêmê dikeyn ku bi çavekê yeksanî Bexdete hemî devere Duhokê jî rolê xwe bibînî tu van xwepêşandana û venewî diya. Eve çendîn cara parêzgeha Duhokê me me ya me erîze pêşkêş kirin ku em xwepêşandana bikeyn rêkê li me digirin. Bi rastî rêk li vêrê li me negirt. Îcaze me hebû dî fiyaseya hilbijartina bes ew bû heta em nêzîk bûyîn ewan got devereke eskerî ye. Hêcet girt ku devereke eskerî ye. Babo em dê çîne nav Bamernê de. Bamernê wehdeka îdarî ye, nahiye ye. Em naçîne nik leşkerê Tirkî. Vê gavê jî ez daxwazê jê dikem. Ew rêkê dene me. Ev komîte ne bo mawê sê roja belkî bo mawê 10 roja biçite Bamernê beramberî nahiyê bi xwe kempînekê danîne wêrê û em daxwazê xwe pêşkêş kein û çalakiyê xwe li wêrê bikein. Belê. Ji bilî wan çalakiyên derve jî li Herêma Kurdistanê keşûhewayekê azad dihête gotin ku heye û niha jî car care wekû Aso Serdî wekî gelek kesên dî wekû rojnamevanên dî û ew çalakvanên pişikdarî di xwepêşandanên Silêmaniyê de kiriyê di 17 Şubatê hatîne revandin û hatîne lêdan û heta niha jî yek kes nehatiye girtin li ser van bûyera. Ji wan ji herî girîngtir şewitandina kenalekî ragihandinê wekû kenalê NRT herwiha ji nav girtina çendî rojnamevan û tehdîdkirina wan e. Gelo ev tişte çi cara li Duhokê rû daye an ku çalakvanekî sivîl hatiye binçavkirin yan jî hatibîte lêdan yan jî hatibîte geflêkirin li bajêrê Duhokê? Li gel lêborînê çalakvanê parêzgeha Duhokê ez êkê ji wan im. Rolekê wesa me nîne an ku ew zîrekî ew cur'et me nîne em li hindek arîşa xwe bikeyne xudan. Wekî evan komîta wekî bes bo gelek karê dî em ê dikeyn û çi arîşe bi me çênebûne. Bes ku em bihên wextî cara gelek cara li hikûmeta Iraqê bijîn em xwe li têla hikûmetê bideyn ez li wê baweriyê nahêlin. Ez ê li bê wê baweriyê gelek gef yê li rojnamevana jî rojnamevan jî hatîne qutanê. Gelek cara li dîf Beyanê bêsinor yê rojnamegeriyê û sendîka ewan ku ya diyar e çendî cara ev gefe yê li xelkekî jî hatîne kirin. Bes li wê ez li wê bariyê roj bo rojê dê baştir bît. Yanî ev sala çêtir e ji par û par çêtir ji bo betra par. Daxwazê ji Perlemanê Kurdistanê dikem eger em em baş zanî ev perlemane neşêtir hîç biryarekê bidet eger eger jêr alayê mektebê siyasî her duka nebît ê di partî û êketiyê bes em daxwazê dikin rolê xwe bibînît wextê biryara bidet her çi nebî dîvçûna van biryara bidet taybetî ya derketina leşkerê Tirkiya. Belê. Ji van hemiyan ji veder li Herêma Kurdistanê an ku li parêzgeha Duhokê devera Behdînan bi giştî çi tişt heye ku he jî hindê bît û xwepêşandanê sera wê bike. Heta niha welatiya û xelkê wê deverê viya bîtin ku dengê çareserkirina pirsgirêkekê bigehîne desthilatê bigehan dibît û niha dibîte çareserkirin û pêdivî bît ku xwepêşandan bo bête kirin. Çi tiştê wisa heye niha li Herêma Kurd li devera Behdînan? Ya ji bibe bi raya min piştî opozîsyon vî karî rabûye wan xwepêşandanê hevdeyê û li Silêmaniyê û gelek devera gelek daxwazê wan yê hemî hewlatiyê Herêma Kurdistanê bûn. Yanî em şên bêjîn ewan cihê gelek ew kesê li vêrî jî eger neşiyayne bikeyne nehêlayne an eger hêla bêjî me ew cir'et nedabîte xwe em bikeyn wek rêkxirawê civakê sivîl wek rêkxirawê mafî mirov li vêrê bikeyn ewan pêş me vakîr ewan ew daxwaziyê gihandîna hikûmetê û serokê herêmê û wan ew ê di kombîna pêk vedikin. Daxwazê ji her du ka dikin ku ev zîtirîn dem rîn nexwarê ev ê di van destdirêjiya dikin ser rojnamegera û ser televizyona Ez ê li wê baweriyê ku dizanin yanî çi hikûmet çi her du partê siyasî eger dî çoneka rijdî ser bikin dizanin. Belê, çalakvanên deverên dîn Herêma Kurdistanê gelek gileyiyan li çalakvanên parêzgeha Duhokê dikin bi bêhelwêst li qelem diden. Tu bersiva wan çawa didey? Em ne bê em ne bêhelwîstîn. Yê tey nav me de tilê desta ne hemî wekî înin û her karekê mirov bike jî rêjeyî ye. Yê tey nav me de bes ez bi giştî dibînim yanî eger me 75 rêkxirawê civakê sivîl û çendî sendîka û senter me yê teyn ez ê bijime te bara pitir em ji wan em hemî bêhelwîstîn em yê dîmahîkê ne gele cara min evet rojnamegeriya û televizyona de gotî. Dê li Silêmanî tiştek hête kirin, dê li Hevlêrê tiştek hête kirin. Şinî ku ev Duhokê em dê rabîn beyanekê deyn. Wextê beyana, wextê kombîna û ewan nemaye. Bi rastî min vêd mirov helwîsta wel bigirît. Vêd xelkê me jî ji berjewendiya taybet derkevît. Ev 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 karê netewî em dikeyn ne dijî çi partê siyasî ye, ne dijî çi hikûmetê ye. Xelkekê gelek yani dema ku mirov dişte nava bajêrê Duhokê yan jî ser cadeyekê yan li saziyekê xelkekê gelek nerazî heye ji desthilatê, gelekî tûre heye, gelekî Dibêjin needaletî heye li parêzgeha Dihokê li derdorên wê xelkekî geleke ser milkê hikûmetê û bi navê hizbatiyê ve dijîtin, xelkê hejar jî ji nav diçît û kemderamet e. Gelo ku ev xelkê hindî tûre hebîtin, rêgirî kê lê kirî? Yanî çi asteng e ku ew nekarîtin vê kerbawan bipeqît û pêk ve jî dengê xwe bigehîne Serokatiya Herêmê yan jî Perlemanê yan jî heta niha rayedarekî mezin guftûgoyeke vekirî venekiriye ku diger rêxirawan de bi şêweyekî Rastewxo evan çareseriya anin ku van arîşan jê re bêjin. Gelo çima ev nehatiye kirin? Heval, ew hewlatî we dibêjît bila bihête bihête def min bişte min were dest to xwepêşandanekê pêk ve bikeyn. Ew hîç rastî bûnînin. Hewlatiyê Dihokê divêt hemay hazir û bihête ber wî. Gazindê dêket bin lihêfkê ve wextî wextî wextê behsiya. Karek salê 2005 a me encam da me mamostayê Dihokê. Ez seranserî mamostayê Dihokê geran 20 îmza min kom kirin. Me tiştekê gelek gela mezin 21 melyon dolarê di mamostaya û yê di wezareta kiştokalî me zivirandine ve. Piştî çar roja heşt tişt wan hatine dev min got Seyda em dê îmzaya xwe sehib keyn. Yanî bexdê tiştekê baş bi dest me ve hat. Xelkê Dihokê ez nizanim yanî ka astê roşenbîrî heta çi hed bes wextê ew dibêjin xelkekê di bin zilmê û zordariyê ve kesê rêgirî li wan negirtiye. Erê asayîşa gerê girî min girt, ma yê dî yê dî, ka dî bila pênc bihêne vê rê bêjin filan arîşe me yayî çendîn cara me ev tiştê kirî, bes bedaxewe. Wekî vê komîtê çendîn dezgeha me ragihand û 10 roja me ser kar kir, bes wextê spêdê ez çime wê rê. 20 kesê tatîn û 20 kesê şi layenekê diyê siyasiyê tatîn, wê gavê cihê daxê ye ku ku. Pirsa du mahiyê, pirsa du mahiyê diken ger bêt û rêgirî li çalakvanên sivîl bête kirin ku xwepêşandanekî li ser gendeliyekî yan jî Li ser needaletiyekê bête kirin li Herêma Kurdistanê gelo topbarana Herêma Kurdistanê helwêstekî neteweyî ye ji bo ser ax welatê te êdî wekî dibêjin kêr digihîte ser hêstî wê çaxê. Dema ku rêgirî li çalakvanan tête kirin ku helwêstê xwe yê neteweyî welatê xwe biparêzin, nerazîbûna xwe li ser topbarana axa xwe bikin, rêgiriya kirina wan ji aliyê desthilata Herêma Kurdistanê gumanekê peyda naket ku destê desthilatê jî digel vê van êrişan de ye ji bo hêceta pkk lêdanê. Di gumanekî wisa dê tê kirin gelo bi nerîna te? Ez ez neşêm şîna desthilatê baxivim bes goman defmehemiya dê çêbît wextê rêkê li me bigirin wextê vî leşkerî ne derêxin dê goman çêbît bes wextê serokê wê herêmê serokê herêma Kurdistanê dibêjît eger topbaran kirî nezanît ej dê çime Qendîl eve jî dilxweş dil dilxweşiyekê bo me çêdiket bes daxwazê dikin ji nikey ve rêgirê li me negirin bedaxewe ev kesê ti rêgirê li me digirin roşenbîriyeka Kak Bedel Ebdulbaqî, çalakvanê civaka sivîl, zor spas bo te ku tu tevlî tawtiya me îro ke bûyî li bajarê Duhokê de. Temaşevanên biro me tawtiya me îro jî bi dawî bû. Ji bo her rexne û pêşniyarekê dikarin li rêya tawtê@nrttv.com re ji me re bişînin. Heta em û tawtiya sibê bi hev re bigihîn bimînin şad û bextewer. Xatira we.